Dem baş, hêvî dikim di nav xweşê de bin. Va gunda gundê Qulanê dikeve başûrî Kobanê teqrîben 65 kîlometr heyan 70 kîlometr tiştekî wanê. Qere'lî ne bi ser Elêdîn avan. Li vî gundî kar û îşê me çandinê daran in. Darê zeytûnê, fistiqê, xerazan e, patos in, xudankirinê têrş in, dewar e û çêlek in. Bi xwe gundî me yanî çar gundike çûçik in. Vê giya re jî dibên Qulan. Teqrîben Qulan bi xwe nêzikî 200 mal, 200 û hinek mal pêk tê. Wekî hûn zanin va şerê ku li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê bû, milet hinek penaber bû, hinek çû Başûr, hinek çû Ewropa, her hinek bi derekê ket. Wekî hûn zanin me jî bînî vî miletî me şehîd jî dan. DAIŞ'ê hineke me birin bêserûber bûn di nîzama Sûriyê kevin de hineke me di wir de jî çûn. Ê me jî temen da temenekî zêde û şehîdê me jî pir in. Yanî em jî bînê miletê Rojava me jî temenekî mezbût da di vî şerî de. Em dîsa jî dibên elhamdulillah. A gundê me vayê xwe û silavê min jî qebûl bikin a jî nîdû Kobanê me her hebin xêr û xweşî.